Wê birakujiyê rawestînin. Bes ama heta kî derê? Evet ke süreç xirabit. Em sürecê nehêlin xirabit. İnşallah em ê biratiyê bînin. Ez nehiya Xwedê û pêxemberan. Zarokê me dikuje di bînan de diwêje, wan zarokê hûr dikuje dayîş çi Xwedê qebûl diketin? Ma dayik nabîne, min dinya Tirkiye nabîne dev dayikene heme digirîn hewara qêrêna qîş xêzanan e. Em ê bişne meclîsê ya xînê wê xînê rawestînin. Em hez dikin bariş çêbe dayikê eskeran jî têkel bit, yê polîsan jî têkel bit. Ew ê xînê bila rawestîne bes em ê heta kî derê wê xînê birêjin. Bira heta kî derê bira tê bikujitin. Zaroka diwije dêje Allah Ekber. Allah Ekber kî derê heye bila bo me bêje dikanê bisilman e dêje Allah Ekber. Zarokê bo bînayê de tuwêje bo dide te piçikê hûr dide te be tifeka defnê wan dişkêne sûretê wan dişkênitin. Em hez dikin bariş yew ne hewe saleke çözüm nehwêtiye pêngavek nehwêtiye bo çi nehwêtin? Sera çi ye? Ma em xînê têr nebûne. Bes e. Em xînê têr bîne me birakujî newîtin. Bila wê serê ser Sûriyê rokete we xêzan gunehin xêzan heme we birandin. Piçkê sawa heme kuştin. Ser rojava şer e giran e. Ma çoyê wan nabîne guhê wan gulê nabit pembû kirine guhê xwe de. Me divêt destê xwe de te destê biratiyê ma got me em birayê neb em birayê nebin ê lesa çi çözüme diket. Heta sax yanî dijî em ê Kurdan paran parça bikin. Êdî nû te parça kir. Kurd hemû gihişte yek Kurd û bûye yek parçe. Êdî nû te qebûl kirin. Hekî şer bî ev kerem ke bila pê ke belê qelaş manê ne. Ti qinha şerî te bire cihê te tê ya şer dike rexê rojava qelaş manê te çûyî de. Ve çû meznê çûyî ku didîtin ve gey de axit ve ev qetlîama ne wan xêzanê vê zistanî ev koma zar ya binder e. Xweda qebûl dike. Ben çi lê didem piçûka xêzanê serçke Allah ekbetin wê Xwedê nadatîne. İnşallah Allah be ekbetê çûwê te peqîn, çûwê te birijin basa êdî. Basa. Ewa tiliya Erdogan hena da. Bê Erdogan ev tişte madem ki tê çûla serokê tê görüşmüş bê te çözümekî bike. Heke te çözümî neke Ew çi qetlî me ti ser serî me dike. Te lêbandinê digerî ku nû te lêbandin. Ew Kurd ço Kurdî bê te lêbandin. Kurd çi ca nehatiye lêbandin? Belê Kurd xidanê xwe, exlaqê xwe, qelbê xwe yê temiz e. Her tiştekî rasterast tiştî dimakê dikevite tehlika wan de. Jim serketin ya me, înşallah serketin dî bite ya me jî. Em ê ser bikevin. Em ê ber çavê xwe dibînin ka çi qetl û xwînê serê me tînî, zarokên me çi lê diket, çi serê me tînî te. Ez neşêm axivim. Ez neşêm axivim. Ba wan zarokan ewa ewa kire milê xwe dibane da avê te. Em dayêkîn, em dayêk gel e. Cakê me sût e. Cakê me sûtiye êdî bes e. Em barişê dixwazîn, em çi dî naxwazîn. Heke me bariş xwest ez jî ez dikem gaza Emînê bila dengê min biçît Emînê. Emîne jî dayik e. Ew jî dayik e. Yê bû dayik bû dayika zarokan. Ew ê qetl û xwînê bila rawestînîtin. Bila ê şîtê ev ê şîte hemiş nav têkî çîtin. Ê şîta têkî ye. Teyba dombê ê şîtê rê diketin ser Rûşova. Rûşova cagê me ye. Rojava jî her parçekê me ye, kaniya Kurdistanê ye. Aşetiyeke bi rûmet bête vê welatê. Sedema çona me ji bona em ê çine Enqerê derê Edalet Bakanî. Em bangî li Edalet Bakanî dikin. Bila destê xwe dan te ser wijdana xwe. Bila her kesê rabite ser linga ji bo vê aşîtiyê. Milekê dibêne me aşîtî û milekê jî Zarokên me qetil dikin, welatê me bomba dûman dikin, zarokên me direvînin, jina direvînin, destê xwe dirêjî her tişt dikin. Bi hemû êrişê xwe tîne ser gelê Kurd. Yanî çi dixwazin? Bila rûyekî temîz, rast, dirust wekî dibêjin em bisilman in, rûyê bisilmanetiyê bêne miqabilê Kurda. Çiku Kurdî bi dil û rehm e, bi edalet e. Însan e, bisilman e, lew ku va êrişê xwe tîne ser Kurda. Em wa êrişê li ser Rojava, em wa şermizarê dikin. Hakan Fîdan û Erdogan çetê xwe li hemû ewa da bêslî kirin û şandine ser Rojava. Em wa êrişê ta şermizar dikin. Gelê Kurd li kî derê bid bila li wê derê bid. Êdî ji mirinê natirsin. Ji mirinê natirsin, ji kuştinê natirsin. Heta kî derê? Ew dibêjin em ê çin qirken, kujin, tangê, bi topê, bi teyarê xwe, bi hemû tiştê xwe rabine ser gelê Kurd. Kurd êdî natirsin. Ji mirinê wê de kifinê xwe yê mirinê çirandine. Êdî natirsin. Ew ê baş bila bi xwe bizanin. Welatê Rojava axa wan e, welatê wan e, mal û milkê wan e. Ne yê Erdogan û Hakan Fîdan e. Ne eyb e. Hakan Fîdan dibê ez dayikeke Kurdî naye dinyayê. Şerm nake. Dê çawa sibê berê xwe dite rûyê Kurda. Ew jî însanekî Kurd e. Eyb e. Bila eyb bike. Dayî û bavê tu Kurd in. Ji welatê Kurdan re bûye. Bo meaşê xwe va bêehlaqiya dete kirin çi te Rojava civîna diket. Civînê tayê bêûjdanî û bêbextiyê li ser Kurda. Ew destê dirêjî wê hevala jin kirine sed sal dî biçin ew destê yê neşikênandinê. Ew ji wan re namînit. Bila ew nebêjin em ê êrişî xwe bine Rojava. Şêx Mehsûd, Eşrefiyê ew dibêjin em ê êrişê xwe bine ser wa. Ew halqê li wêrê, ew miletê li wêrê ji ber wan nadanin, serê natewînin. Nasekinin, şev û rojê di xwe de nekene êk, li ber xwe den, her çar parçeyê Kurdistanê li pişt wan in. Em dayîk li pişt pişta zarokê xwe ne, hindî damleke xwîna me hebit, em bi zarokê xwe re, em şervanê xwe re ne, em bi halqê xwe re ne, em ê canê xwe bo welatê xwe den, me daye jî û em ê den.